قلت بيشك دقال برز دكتور حسن أكتاي شروكار سياسيش أنقرة ديكين جناب أكتاي تبخيرات جبو كردستان بيستوشار دست بيكي بزان بين هذا Türkiye çiğ Irak'ı dixwazîtin. Ses gelmiyor. Zor başa. Doktor Hasan Oktay, şrovekarê siyasiye ji Enqereyê li dor peywendiyên Iraq û her wiha Tirkiyeyê û ev pirsa Kurd ku li niha li rojevê da durust bûye wê gotûbêj bikin. Doktor nizanim te haş dengê min heye, dengê min gihîte te yan ne? Eger werger vê pirsa min ji bo te dubare bike derbarê peywendiyên Türkiye û Iraqê di niha de em bêjin di niha de Tirkiye çi ji Iraqê dixwazîtin? Davetiniz için teşekkür ediyorum. Spas ji bo mêvandarî hewa. Hûn dizanin ku dirojên Borîdê Serokkomar Erdogan hat Iraqê di demê Borî de û pêştir jî hûn dizanin ku Serok Erkan û her wiha wezîrê derve û her wiha wezîrê bergirî jî hatin Iraqê û hatin Hewlêrê jî û piştre jî Erdogan jî hat hûn dizanin her peywendiyên navbera Iraqê û Tirkiye hûn dizanin ku bi awayekî lezgîn dikevin awayekî baş û her wiha peywendiyên kulturî û biratî tên mikomkirin û her wiha projeya geşepêdanê jî heye ku ji Iraqê tê Tirkiye ji Tirkiye wê here hemû dinyayê li Muhammed Şiyah Sudanî hat Tirkiye û rojeva nava roşelatên navîn ku alozî û milmilanî û tevger hene hûn dizanin ku behsê wê yekê hatine kirin û her wiha li gorî wan zelalkirinên ku me dîtin ji van jî zêdetir gotin hatine kirin li Tirkiye gotin ku kêşeyên navçeyê û her wihayên keltûrî li gel Iraqê hatin behs kirin û Ofîsa Sudanî jî got eva ku pêşketinên li navçeyê çê dibin me behs kirin. Iraq û Tirkiye peywendiyên wan ji bo ku zemîneyeke baştir çê bibe û her wiha pêşveçûnên nava roşelata navîn baştir bibin hat behs kirin û her wiha karên İsraîl li Baxkurê Lubnanê li Xezayê operasyonên nû dest pê kirine û her wiha hêrişên saroxî di navbera İran û İsraîlê de em bixwazin nexwazin Iraq xistiye nava eniya şer ev pozisyoneke û piştî wan jî hûn dizanin zelalkirinên derbarê pekê jî li navçeyê dî hene û li hevhatineke sêalî heye û behev re ew ê kar bikin hûn dizanin ku birgareke wiha heye dema ev hebe Iraq weke navçeyek ku cebher li wê derê û her wiha cînarê Türkiye wiha kir ku Mehmed Sudanî bê Tirkiye û ev giring Zor başa. Cenab-ı Oktay, Iraq û Tirkiye gelek rekeftin hene weke te got ku beriya niha jî Erdogan seredana Iraqê û Herêma Kurdistanê kir bû îtir Muhammed Şiyah Sudanî ev çendîn cara seredana Tirkiye diketin. Iraq amade yan şiyan û karîn hene ji bo cebjêkirina mercên Tirkiyeyê taybet robrobona PKK. Yani hem merkezi hükümetin hem de bölgesel hem hükümeta merkezî û her wiha herêm jî hûn dizanin li gel Tirkiye rêketineke sêalî heye kem dizanin ku bi hev re kar bikin niyeteke baş heye ev xalek hatiye danîn hem hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta Iraqê jî hûn dizanin ku rûbirûbûna wan digel terorê heye eger ev Iraq nikare li gorî yasayê navdewletî hemberî tîrorê be Tirkiye renga operasyonan bike û her wiha îtiraz jî dibin li hemberî wê lê ev yeka henê giring e teror nedînê wê heye ne jî neteweyekê naz dike li hemberî hemû xelkê teror e û her wiha milaneya li hemberî terorê karê yekem e hûn dizanin li gel vê yekê li car bi car hikûmeta Iraqê li gel herêmê jî ev hereketene hin cara jî karînên rûbirûbûna terorê pêwîst
يعني نلا استا پێویستن لەورە تورکیە تەداخلا دکە وەکە هون دبینن حەماس و ئیسرائیل هون دزانن و تورکیا هەلوێستاوێ چ بوو و هەروەها ئەف ژی مادەیەکی گرنگی جڤینە سوودانی و لەگەل ئەردۆغان بوون لە هەمبەری ئەندامên تەرۆرێ پشتەوانیە هەموو ئالیان هەیە بەتایبەتی ژیە عێراقێ و ئیسرائیل هون دزانن و سیاسەتەکاوێ هەیە و لێ نافچەیە خۆی بەلاو بکە و هەروەها نظامێکی ئاوا بکە پێویستە تەدبیر بین وەرگرتن لە هەمبەری بەلاوبوونە تەرۆری و سوودانی و ئەردۆغان بەحسێ vەیەکێ کردە و هەروەها هەردوو بە هەڤراوێ حرەکەتێ بکەن هەم لە عێراقێ هەم لە سووریای و بڤی ئەوەی وێ سەرکەوتنێ بینە ئەف پەیوەندی و ڕێکەوتنên دنابەرە تورکیا و حکوومەتە عێراقێک و لە سەردەما سوودانی هاتینە واژووکردن گۆڕی دیفشونên هەوە و بەخواندنە هەوە ئەف ڕێکەوتنە دەمکینە یان jî dûmdirêj û stratejî ne kalıcı ve uzun vadeli çünkü devletler پەیوەندیên دۆمدرێژن چونکە دەولەت ئەگەر تو جینارێ هەفت بی پەیوەندیên کورد چێناکە ji ber ku پەیوەندی wê berdewam bin di vî aliyê de Tirkiye li gel Iraqê û li gel herêma Kurdistanê jî pêwendiyên domdirêjin wê emn û ewlehî û istiqrarê jî bi duv xwe de bînin hûn dizanin li Sûriyê li aliyê Rojavayê wê ne istiqrar heye û dema ku ew istiqrar nebe hûn dizanin li gel Sûriye û peywendiyê jî baş nabin li Îranê jî peywendî bi awayekî dinin lê li gel Iraqê jî bi awayekî ne ku peywendiyên cîranin hûn dizanin car caran kêşe û problem çê dibin lê li Tirkiye Iraq gelekî giring e ji ber ku di nava cîranan de cîranê yekem e herwiha dixwaze wan peywendiyan pitir bike û peywendiyên domdirêj bin. Zor baş e. Tirkiye karîtin çi bû Iraqê biketin ku Iraqê ji metirsiya vî şerî la bidetin ev şerê ku niha durust bûye li rojhilata navaraz da. Evet, öncelikle Irak'ın üretmiş olduğu ürünlerin hem destpêk ev berhemên ku Iraqê hene dikare li sinûran û herwiha li deryayê jî bigehîne cihanê bi rêka Tirkiye lewra istiqrar û emna Iraqê pêwîstî bi modêla ezmûna Tirkiye heye ji bo ku tu emniyetê çê bikî ev jî gelek giring e herwiha ev projeya geşepêdanê ku heye di navbera her du welatan de wê hereketa bazirganî û karîgeriyê li civakê û jiyana sosyal bike û zêdetir jî bike bi awayekî istiqrarî li tevaya navçeyê wê ev du welat bikarin bazirganiya xwe bikin û herwiha peywendiyên xwe baştir bikin divê biyavê de. Niha li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê tiştekî dilxweşker heye ku ew jî çareserkirina pirsa Kurd e. Hin weke şîrovekareke siyasî vê pirsê çawa dibînin? Hin wesa dibînin ku vê carê dewlet AK Partî MHP ciddî ye li ser vê yekê ku vê pirsê çareser bikin û têrwanîna Kurdan tu çawa dibînî ji bo vê yekê? Evet, Türkiye'de Kürt sorunu ile Belê terör sorununu Tirkiye kêşeya Kurdan û herwiha kêşeya terorê ku digel PKK pêwîst ev bên cêwazkirin esl kêşeya Kurdan ew e ku çil salin PKK mücadeleyekê dikin ew dixwazin ku bi navê Kurdên Bakur biaxivin lê nikarin nûneratiyayê bikin hûn dizanin ku Barzanî û caran jî hebûye Talebanî jî xwestiye piştevaniya proseya aştiyê bikin lewra pêwîst e milmilanê û hember wergirtina terorê li aliyekî be werwesa proseya aştiyê li aliyekî din be
و پێویستە پرۆسەیە چارەسەریە کێشەیە کوردان جالی تورکی وەرە قبولکردن هۆن دەزانن ئەم بەحسێ تەرۆرێکێ دەکەن و 40 ساڵە لە هەمبەری تەرۆرێ مجادلە تێکردن و تورکیا وەها لە سەر پێن خۆ کەسیە 100 ساڵ 200 ساڵ دەبن هۆن دەزانن چارشەمبێ دەما بەڕێز ئەردۆغان ئاخەفتی گوت کورد دەما تورکی نەخوازە نابە کورد و بە پێچەوانەژی تورکێک دەما کوردێکی دەست خۆش کورتی متخواست یەک تشتی بێژی ینی وەکە شرۆڤەکارێکی سیاسی وەکە ئاکادمیسیەنێک لە تورکیایە vê carê ev pirseka ciddi ye Ya bu süreç ciddi ama başarıya ulaşmak. بەێ ئەفرۆسە جددیە لێ پێویستە هەردوو عالی vê پرسێ جددی وەرگرن دەما حکوومەت ڕازگۆ بە و عالیە دنجی ڕازگۆ بە و گوتنێکی نەبێژە و تێک بدە خەلکێک و لە ئەنادۆڵا دژین و هەروەها دناوە ئەمن و ئەولەهیەدە دژین دخوارن دکارن تەلەبێن خۆ بکەن و پێویستە حکوومەتجی تەلەبێن وان وەربگرە و حکوومەت vەیەکێ بێ قۆناغەکە نو دبینە حکوومەت باخچەلیژی دەما پشگیریە دەدا حکوومەتێک گەلێکی گرنگە گوتناوی گەلک گرنگ بوو لە تورکیە باندۆرەکە مەزندی و هەروەها گوتوبێژێن مەزن بدف خۆدایێنان ژبەرک و باخچەلی لە هەمبەری تەرۆری و هەروە لە هەمبەری کوردانژی گوتنێن وێ هەبوون لەورا دەمێ لە هەمبەری مە قۆنەغە لە هەمبەری مە گەلێکی گرنگە وەمێ پێشاتێن نو ببین سپاس جەنابێ دکتۆر حەسەن ئۆکتای شرۆڤەکاری سیاسی لە ئەنقەرە یا تورکیا دیگەلمە بووی گەلێکی سوپاسین هەر هەبن. İyi yayınlar.